بلندبونا میکافیلیên nû Siyasetmedarên Rojhilat Navînî tevî ciyawazîya cîgehên wanî serkûtker, xweradestî têgehên mîkafîliyê belûq dikin. Dema pala xwe li ser çandeke rêxistinî pîlebazîker û reşepêş didin. Armanca wêna bernamtiya komar li ser rûparteke gelêrî rêdûz dike ji sabarkariya şaneyên qamebûyî û sermeşqkirî ji ramanên serwerê giyanî. Pêşrewî bi kesayetên cûmî û lêvegerên olî. Armanc ji vê yekê valakirina çi naverokeke bi wate ji ber ku zanistarî wek wateyekê ne wekî ku siyasetvan li ser erdê bicihdînin. Ev yeka bi temamî li ser xwedî lêvegerên olî bahatî dibe. Ên hemî rûpartên rêncbûyî hilanî bûn ji ber jewendiya karanîna wê li cengan da û ji bo armacên qezencî pêk bînin. Di dema ku rêzanên Buhara Erebî pêşbirkekê li ser berhemanîna tundrewiyê herkes li gorî cihê xwe dibînin û çêkirina milhûriyên lawaz ta bibin nimûneya herî xerabtir. Dema em li ser milhûriyên çerxabîstan li cîhana Erebî da biramin, ev yeka encamên nakok dide me. Di hevokeke tam da dicive û ewa pêkanîna xwasteka teqîna gewre ji gelên kûfêrî tewandin û serkûtkirinê bi dehan salan bûne. Tiştê ku wê hîştibû veguhêz bibe li ser demên milhûriyên nû yên li ser qerebalix û belavbûna erdnîgariyê ava dibin û karxastina tundrewiyê li nav bijardeyên ciwan da ji ber Rojhilata Navîn bûye cihê ku min çekdar û sedem vedigere li serdestbûna siyasetvanên fêlbaz li ser mûvikên jiyana siyasî bi awayekî pir zêde û ji dûrxistina xwedanê Hizrên Afrîner dijminên mîkafîliyên nû gerderbirîn rast be. Sûdê werdigirin em dikarin bibêjin ku mîkafîliyên nû ew ên ku mîkafîlî wekê me li ser xwendibû di pirtûkê Mîr a Nîkola Mîkafîlî reşepêş kirine. Ewan rengeke reşker û belûqin jê ji ber ku mîkafîliyê bi serdestbûnên xwe derbas kirine. Ji ber ku her tiştê kar anîne bi awayekî xwînmêj û pîs ta ku bigihên armancê. Karanîna her tiştî ji bo armancê xwe bi medyayê diyar dike. Medyaya ku bûye ew aşa ku cengên meydanî birêva dibe û zorê li ser jêderên nûçe û bandorkirinê dike. Ew bûye hola ku têda siyasetvan li ser hemî meydan û derbaran da hevkariyê dike. Zikmaka her pêşçûyîneke cîvakî vedgere li gendeliya sazkariya ramanî û bîrdozî têda. û mayîna vê sistbûnê bê çareserî an hewildana guhertinê.